Di rojek wek îro, roja damezrandina Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya li Rojavayê Kurdistan, em li gelê Kurd li Rojavayê Kurdistan pîroz dikin û em soz didin ku em ê kar û xebata partiya xwe Partî Demokratî Kurdistan berdewam bikin û di rojek wek îro de silav û rêz li ruhê ew hevalên ku ev partiya damezrandine, Serkirdên mezin Doktor Nûridîn Zaza, Şewket Mamoste Şewket Nasan, Mamoste Mihemed Elî Xoce, Mamoste Hemîd Derwîş, Mamoste Hemze Nwêran, Mamoste Şêx Mihemed Îsa, Mamoste Reşîd Hemo. Silav û rêz ji apê Osra, silav û rêz carek din ji Doktor Nûridîn Zaza ra ku ev hizb ji miletê me Kurd Rojavayê Kurdistan ra hat damezrandin. Û silava herî mezin, rêz û silav li ruhê Berzaniyê Nemir, rêz û silav bo Serok Mesûd Barzanî, rêbazê Serokê rêbaza Kurdayetiyê, rêbaza Berzaniyê Nemir. Carek din em soz didin rojek wek îro de her em ê bimînin ser rêbaza Kurdayetiyê, rêbaza Barzaniyê Nemir di xizmet doza Kurdî. Û em ê her wek partî bimînin helgirê ala netewî Kurd, helgirê proja netewî Kurd li Rojavayê Kurdistan. Çendîn fişar, çendîn daxt li ser partiya me çêbûn di sitînat de, di sebînat de û li va dawiyê yanî di zemanê Be'es de, di zemanê Nasriya de gelek zulmeti çêbûn û anha jî dîsan gelek mezalim li serê partî dixotat çêdibin da ku partî ji riya xwe vegerê. Em soz didin ku partiya me ji riya xwe venegare. Ev roj li me, li gelê Kurd, li gelê Kurd û Kurdistanê pîroz bê, li pêşmerga pîroz bê, li binemalên şehîda pîroz bê.